Bismillahirrahmanirrahim. Wes-semâe refa'ha ve wada'al mîzan ellâ tetgaw fil mîzan. Sadakallahul azîm. Xwedayê alemê celle ve ala ezman bilind kiriye. Ve wada'al mîzane terazî. Yanî mîzan meqsed jê denge. Ji bo ku denga dinyayê xera nebe weziyeta wê ew muhafeze kiriye. Ew daniye gerek însan lê miqate bin wê xera nekin. Xweda celle ve ala divê Ve fil erdî qita'un mutecawiratun ve cennatun min a'nabin Li erdê Ine qit'eyê ayrî ayrî hene, bilge ayrî ayrî hene. Ve cennatun min e'nabin baxçe û bûstan, ve zer'un ve nexîl û zîraet û xurme, sinwanun ve geyru sinwanin ê ku li ser rehkê ji dar radibin, ê ku li ser du reha û sê reha radibin. Koka wan yek ê koka wan gelek hene. Yusqa bima'in wahidin vanê hanê tev tên avdayîn bi avek bi tenê. Feqet te'ma wan ayrî, rengê wan ayrî, her yekê ayrî ayrî ni'met in. Van ni'metê hanê jî gerek însan lê miqate bin. Madem Xwedayê alemê ewqa van ni'meta li me kirine, ew jî weka ku çawa însanê mu'min wextê wefat bike Tiştê ku jê bimîne yek ji wan sedeqe cariye ne, ev dar jî û hêşînayî ji bo ku însan ji siyê wan, ji fêkiyê wan îstîfade bikin, ew jî ni'metê ayrî ayrî ne. Ev ya qewmê ku înne fî zalike le ayatin li qewmin yetefekkerûn, li qewmin ye'qilûn, qewmê ku eqlê xwe bixebitînin, Xuda celle we ela di vê divya de elametê meznayiya Xaliqê alemê celle we ela heye. Demek însanê mu'min çawa Xwedaya alemê li mêj ser me ferz kiriye, rojî ferz kiriye, muhafezekirina wan ni'metê ku Xweda li me kirine ji bo ku jê bê îstîfadekirin ew jî lazim e. Yanê çawa îtaadê û bava ferz e, çawa terka bêemriyê Xwedê ferz e, eynî zeman de zîraetê ku însan bê ajotin însan biçîne û însan jê îstîfade bikin û evê ku Wan wan zîraeta muhafeze bikin, wan xera nekin, ew jî ji elametê mezinaya Xuda ye. Darê fêkiya jî û ev ê him êk bo sêwan bên îstîfade kirin û paqijiya dora arazî mesela ew nekin, xera nekin. Lizûm mecbûr nemînin dar neyê birîn. Îhtiyacekî pir zerûrî nebe qederê îmkanî îhtiyacekî mecbûrî be xaric ji xeyrî wî birîna dara ne meşrû e. Xwedaya alemê îzin nade birîna wan jî, mesûliyet jî tê heye. Hezretî Enes radiyallahu teala anhu di hedîsekê de wiha rîwayet dike, Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Enesê kurê Malik dibêje, Ma min muslimîn yagrisu gersen ew yezre'u zer'en nîne mislimankî ku biçîne çandinîkê ya zîraetekî feye'kule minhu teyrun ew însanun jê bixwe Teyrekî ya însanekî ew behîmetun ya pez û dewarek îlla kane lehu bîhî sedeqetun. Ew dibe sedeqe jê re. Piştî ku ew bibe sedeqe gerek em lê miqate bin. Em zîraa em biçînin. Te dîye meşhûr e ku dibêjin Harûn Reşîd rojekê diçe yekî extiyar dibîne wey xurmê biçûk datîne divê yaşlî ye kalo ye feqet xurma diçîne. Divê teqlîdê qiyafet kirîne berê digeriyan nava miletê digeriyan feqet wî nas nekir ku Harûn Reşîd e. Ji re divê kalo qewet be ji te re ka tu çima wiha dikî ev mahê vana çend sala çêdibin bên dora 10 sala wan ê divê te extiyarî ê divê heyran ê berê çandin em dixwin em jî em ê bişîn ê ji me bişî de bira jê ê bixwin. Û divê katiyê jê fayde bibînî divê na û radive zêrkî zêrkî didê kê eger ku yanê kesekî zêr didê kê de Harûn Reşîd e li gorî zemanê wî a divê vay min ê xwe pêşin sten hê bi ewkî hê bi ciwanî vay min ewkî xwe sten. Piştî ku wisa dibêje yekî din jî bi ser de didê kê. Divê wela elhemdulîllah wey min hêja min hê nû çandê min ewkê mehsûlî helanî jî yanê de inca ji bo wî qasî Xuda celle ve ala divê ve ayetun lehumul ardul meytetu ehyeynaha yek di elametê mezneya Xuda ye ew erda mirî me sax kiriye ji wan re.